Îsal li Qamîşlo 46 xwendekarên keç û kur dereceyên gelekî bilind di bekalorya de anîn. Lewma Qamîşlo li ser asta hemû Sûriyê yekemîn derket. Her li Qamîşlo du keçên cêwî pir dişibihin hev bi rastî. Ji 240 Dîlanê, Dîlan Mihemed Xêr Derwêş 236 û Şîlanê xwişka wê ya cêwî ye. Şîlan Mihemed Xêr Derwêş 234 derece bi dest xistine. Me xwest em her du keçên cêwî bi hev re derbasî stûdyo bikin lê çê nebûye. Niha wê Dîlan bi min re be. Dixwazim biçim Qamîşlo. Dîlan xêr hatî. Dîlan serkeftî bî pîroz be. Dixwazim Dîlanê bînin hele ez bibînim. Çê nebû? Baş. Dîlan û Şîlan her du bi hev re hatin. Belê lê bi rastî ez nizanim kî ji we Dîlan e kî Şîlan e. Ji ber ku her du cêwî ne, her du jî gelekî dişibihin hev. Ji min re bêjin kî ji we Dîlan e kî Şîlan e. Ji bo ku ez bizanibim. Ez Dîlan im. Kî ji we Dîlan e? Ez Dîlan im û alba min Şîlan e. He hûn her du jî gelekî dişibihin hev, her du jî ciwan in, her du jî ciwan in. Dîlan pîroz be, serkeftî bin û kêfa Kurdan hemû ji we re hat bi rastî ku we li ser asta Sûriyê ji 240 236 û tiştek we anî. Dikarim bizanibim we çawa dikaribûn 136.7 Çawa dikaribûn vê dereca bilind bînin? We çi kir heta ku hûn yekem derketin? Walla yanî berî hemû tiştî hem şî me xwend em teebîn ser xwe yanî em mutabe bûn bi estazê xwe re û teban de'm li bî'el muhîta gelkî yanî esas gelkî muhim bû ji me re ino gişa de'ma me dikir û xwedê te'ba me li erdê nexist elhemdulillah ji dê û bav bigir bigê xaltîk û xalan û wana giş tev di wela û esatizê me gelkî bi mer teebîn û em ser xwe teebîn û yanî yama yama em sehirîn û em man heya me dixwend û me me bi dawî kir teeba xwe û elhemdulillah elameta me dixwest me anî. Baş e Dîlan, çend saetan we rojê dixwend? Ê walla yanî carna dewletê me komek hebûn em heşt saet me dixwendin û carna din jî em carna me digiyand 14 saeta 13 saet em me di rojê dixwend yanî. Saetên gelekî baş. Baş e çima ez van pirsan dikim? Ev pirs bersiva we, cewaba we wê ji bo hevalên we yên din ku ji bo di bakalorê de hîn bêhtir dereceyê baş bînin wê gelekî girîng be. We weke yên din bi kompîterê û bi bi lîstikê yan jî çi zanim PUBG, bi PlayStation, bi Xbox we qet dilîst nedilîst? Em dûrî va tiştan in wela em tişkî ji va yanî nem dilîzin û ne hayê me ji va tişta heye. Gelekî baş dikin. Yanî hem şî me ser rekizand xwendina me bû. Telefon yanî tişik senewî bû li ba me. Ne ew qasî muhim bû li ba me. Em hew ino me vedikir gelek cara meselen me ji xwe ne me ez ji dadixistin. Em esîlê me hebûn me ji esatizê xwe dikirin. Xasatan fetra korona em nikarîbûn herin mehedê wana. Fe em mecbûr bûn ino em ser telefona bi esatizê xwe biştexilin, ser youtubê dirûsê xwe bihedirin. Bes ji xeynî wilo yanî ew qasî îhtîmama li ser telefonê tune bû. Terkîza we bêhtir li ser çi bû? Yanî me digot no her tişt û wextî wî heye. Terkîza we bêhtir li ser çi bû di xwendinê de? Yanî bêhtir çi bû sebeb ku hûn yekem derkevin? Walla ino dafeê me hebû ino me dixwest em elametin bilind bînin. Me me zanîbû ino yanî divê te'ba me li erdê nekeve. Ev di salê me em te'eb in, em dirin û tên dewrata te'ba me û ehlê me divê li erdê nekeve. Yanî ehlê me jî gelekî yanî vermerkirin heya me giyandin tiştên Ez ê giyanê ana. Şîlanê jî bipirsim lê nikare na nikare dizanim dizanim li min guhdarî nake. Ne te dikarî wê ewa guhê xwe bidî headphone bidî Şîlanê Dîlan. Bira ew jî biaxife. Dikarî bidî ji guhê xwe derxî bidî Şîlanê? Çawa? Dikarî headphone ew semaê ji guhê xwe derxî bidî Şîlanê? A tiştê nayê. Dibe ne? Tiştek nabe bidê bidê bidê. Bidê tiştek nabe. Tiştek nabe bes. Tiştek nabe min xwest Şîlan jî biaxife. Ji ber wê tu bide xwîşka xwe hûn her du jî bi rastî dişibe hev. Na hûn cihê hev biguherin ez ê şaş bikim kî ji we Dîlan e kî ji we Şîlan e. Wê hîtfonê, wê semayê bide Şîlanê. Ez hez dikim bizanibim Şîlan derecek baş aniye û wê biçe bi xêr ji xwe diçe unîversîtê wê çi li camieyê bixwîne çi li zanko li li unîversîtê bixwîne. Te da ka bîne tiştek nabe kamîrê bînin ne problem e. Bîne bîne ne tiştek e. Dizanim te a din jî bidê Dîlan semaa din jî bidê semaa din jî bidê. Sema din jî bidê tiştek nabe. Ez hinekî bi Şîlanê re jî deng kim. Alo merheba. Sema din jî bidê Dîlan. Dîlan Sema din jî bidê. Tiştek. Şîlan tê çi bixwînê? Dixwazî çi bixwînî? Ser xêrê be min ji xwişka te re got. Sema din jî bidê ez hinekî ji vê re jî deng bikim. Ji ber ku vî rengî ne pir xweşik derketî. Sax be sax be Rabbî. Walla yanî yanî ekîd hilmê me wek hilmê her talibê ilmî dixwîne û elemet anîne em jî divên em dixtoriyê bixwînin yanî. Tu dixtoriyê bixwînî? Û ji roj roja me de em divên yanî em dixtoriyê li Şamê bixwînin. Dixtoriyê em li Şamê bixwînin înşallah. Dixtorî am tê bixwînî yan tê îxtîsas bikî? Yanî ji roj roja xwe de ino çavê xwe vekiriye ser ev Na em em divên na îxtîsas na Naam yanî em divên herin îxtîsas bes yanî heya ana em ino îxtîsasêk em divên heya ana xwişik me neqerirandiye. Wê wê xwişka te jî wê wê Dîlan jî tixtor wê her du tixtorê bixwînin? A em ê bi hev re bin înşallah. Qedera we bi hev re ye. We hûn bi hev re ji dayik bûne. Hûn bi hev re bekalorya we yekem hûn derketine. Hûn gelekî jî dişibihin hev, tenê kincê we ne weke hev in, lê hûn wekî din her du jî şîrîn in, serkeftî bin, ser xêrê be. Hem ji bo we her duyan hem jî ji bo malbata we ku di ber we de westa bûne, hêviyên we hemû pêk werin. Gelekî spas Dîlan û Şîlan Mihemed Xêr Derwêş ji Qamîşlo mîvanê min bûn.